Reaksiyonên siyasî yên dawî li dor operasyona leşkerî ya Rûsyayê çi ne û bi taybetî ji aliyê Ewropiyan ve ku ji krîzê ji nêzîk ve bandorê dê ser wan berê van pêvajiyan li ku ye û gava bê ji bo Ewropiyan wê çi be? Ji bo bersivdana van pirsan niha parêzer Abdullah Îmam ji Elmanyayê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş mamoste Abdullah, Ewropî bi giştî û Elmanya bi awayekî taybet çawa nêzîkî vê qeyranê dibe? Dem baş kekê Salih. Berî gî Ewropî ew jî yanî helwesta wan tim li benda helwêsta Amerîkî ye. Amerîkîyan jî te dîre Serok Biden jî gotibû ême bi rengê leşkerî em destêwerdanê nakin heta ku êrîşa Rûsî negihêje sînorê dewletek ji dewletên NATO. Û em jî zanin yanî Rûsî nagihêjine wî sînorî ji ber ku ew e xwe sînorê şerekî cîhanî yê sêyemîn e. Di vê qonaxê de tenê karên ku Amerîkî bikin û herwiha hevbendên wan yên Ewropî jî wê wek sizayên aborî bine, wê wek îcraatên wek bê aborî bine di derheqê Rûsya de. Heta niha gelek gav ji alî Amerîkê de hatine avêjtine di vê pêvajoyê de, di vê biwarî de. Lê ji alî Ewropiyan de jî wek we gotî pakêtek ji ji îcraatên aborî hatine yanî biryar pê hatiye standin û wek we gotî îro ji wê werin ragihandine. Bi rastî ez naveroka wan bi rengekî wirdbîn nizanim bes ez bawer dikim yanî tiştê esasî jê wê yanî sekinandina ew xeta gaz a Nord Stream du ev tiştekî esasî ye û ew jî pê wek bandoreke wê esasî giran li ser Rûsya heye ji ber ku Yanî jêdera esasî ji gaza Ewropa re Rûsya ye. Îcar eva yanî wê hesabekî mezin li cem Ewropa çêbike, Ewropa wê li jêdereke din ji gazê re bigere. Ji xwe pirsa min di vê derbarê de ye mamoste Ebdullah. Yanî di vê derbarê de yanî Ewropî bi sepandina van cezayan bi rengek ji rengayan xwe jî diêşînin. Yanî eger ev Nord Stream 2 were rawestandin Ewropî û bi taybetî Almanya welata sereke ye ku boriya gazê diçe cem wan wê ew jî biêşin. Ne waye? Belê waye ne ji ber vê ez dibêjim yanî heta Ewropî ku sizane rij li ser Rûsye bisepînin divê li alternatîven bigerin, divê bedaîlne xwe bibînin, bê wê ew ê jî nikanibine. Ji ber ku yanî Ewropî jî bê gaz nikanin aboriya wan û pîşesaziya wan berdewam bike. Ji ber vê yanî gelek alternatîf jî hene, hinek dibêjin divê ku yanî di pêşerojek nêzîk de Belkî danûstandinek di navbeyna Rûsya û Amerîka de çêbibe, Wezîr Reîsê Serokê Rûsya Vladimir Putin jî gotibû ew amade ye ku vê danûstandinê bike lê ez bawer nakim Amerîkî amade bin ji bo vê meselê. Alternatîva duwem yanî ew jî hêviyek heye ku belkî di va demê nêzîk de ew dosyaya Îranî pêş de here yanî ew dosyaya mabîna Îranê li alîkî û Amerîka û hevbendên wê yên Ewropî li alîkî din. Eger bigihêne rêkeftinekê yanî ew gaza Îranî ew jî dibe alternatîvekê wê wextê bes bi wextek jê re gerek e heta ku bingeha jêrî jê Eger di rewşekê de eger Îran bi aliyê Rûsya de neçe herhal mamoste Abdullah yanî li ji birî aliyê leşkerî û herhal Ewropiyan û Amerîkiyan gotine ku em bi awayekî leşkerî destêwerdanê nakin. Lê eger krîzê mirovahî çêbibe, eger em bibêjin xelk derbider bin vayê dest pê kirine jî bi pêlan direvin, Ewropa û bi taybetî Almanya çi dikare alîkariyên di vê derbarê de ji bo penaberên Ukranî bike? Yanî mixabin kesên qurbaniyê jimareyek berîgî sivîl in wek we gotî. Ewropî û Amerîkî jî tecrûbeyê wan berê di va biwarî de hene. Bi nisbetî Sûriyan hebûn, bi nisbetî Bosna û Erzegovîna û bi nisbetî dewletê din di dema şerê Yugoslavyaya berê de yanî tecrûbe hene, tenê kanibûn yarmetiyên mirovahî pêşkêşî van kesana bikirane, bêtirî wê nikanibûn. Yanî madam şerek di hundirê Ukrayna de heye mecbûr in sînorê xwe ji van sivîlan re vekin ku wana pêşwaziyê li wan bikin û yarmetiyan ji wan re pêşkêş bikin heta ku aramî vedigere welatê wan. Piştî re aramî vegere jî Wê dîsa ji wan re bêjin ka diherin welatê xwe wek ku li xelkê Yugoslavya berê çêbû. Yanî hatin çend sala li vêrê li Almanya, li Ewropa li derê din man û îro hatin vegerandin. Li Sûriya yanî Baş e Kekê Abdallah, yanî îro Serokwezîrê Brîtanya Boris Johnson bi peywendiyeke telefonî de wek ku me got jî di nûçeya xwe de bi Zelensky de gotibû ku wê yanî Brîtanya alîkariyên bêhtir yan piştgiriyeke bêhtir bide Ukraynayê. Di vê derbarê de bêhtir tê çi wateyê, çi ji aliyê em bibêjin Brîtanyayê de, çi ji aliyê Ewropiyan de, çi çi alîkariyên bêhtir dikarin pêşkêşî Ukraynayê bikin ji bilî sepandina cezayan li dijî Rûsya? Heta niha zêdetirî sepandina cezayên ew sizayên aborî tenê qala yanî xelaskirina jiyana serokê Ukraynî dikin. Mixabin bêtirî vê heta niha tiştekî aşkere diyar nekirine. Yanî nabêjin em ê bi rengekî leşkerî destêwerdanê bikin û berevaniyê di ber Ukrayna de bikine. Tenê ew sizayên aborî ne heta vê kêlîka ku em tê de zêdetirî wanî tiştek tune û gotine îstîxbaratê wan yanî dişopînin rewşa serokê Ukraynê ku têkeve xeterekê em em belkî hewl bidin jiyana wî xelas bikin wek serok û wek desthilat. Zêdetirî Li derveyî wê hinde ti bijartine ne. Nerîna te zelal bû. Parêzer Abdullah Îmam tu ji Elmanyayê bi me re bûyî. Gelek spas ji bo dema te. Tamam.